Wall Street Journal, Çalakiya leşkerî ya Amerîkayê li dijî Îranê mimkûn e. Wall Street Journal ragihand ku rayedarên rêveberiya Trump dest bi nîqaşên destpêkê kirine li ser ka ger pêwîst be çawa êrîşek li ser Komara Îslamî pêk bînin. Ev gav wekî beşek ji hewldanek ji bo bicîhanîna gefên dawî yên Trump ji bo piştgiriya gelê Îranê tê nirxandin. Li gorî raporê, ku ji çavkaniyên agahdar tê girtin, yek ji vebijarkên ku di van şêwirmendiyan de têne nîqaş kirin, êrîşeke hewayî ya berfireh li dijî gelek hedefên leşkerî li Îranê ye. Lê belê rayedarên Amerîkî hîn negihîştîne lihevkirinek dawî li ser planeke taybetî û senaryoyên cûrbecûr têne nirxandin.